Di nava partê de tiştê herî ku balê min kişand rastî jî hevaltî bû. Dema peyva hevaltî dihat gotin rastî jî ez pir pê bandor dibûm. Yanî hevaltiyê wan, nêzikatî wan bi hevdu re, rêzdayîna wan ji hevdu re, hurmetdayîna wan rastî jî mirov pir pê bandor dibe. Jiyanî wan rastî jî jiyaneke pir wisa xweş e, jiyaneke hevbeş e. Ê wisa ê bikaribe, ê bizanibe jiyan bike rastî jî pir jiyaneke xweş e nî. Wisa min navê Şehîd Yildiz rakiriye jî wisa dixwazim wisa tola wan hildim. Aslida tola hemû şehîdan hildim, tola Şehîd Yildiz hildim. Wisa dixwazim behs bikim min çawa ew nas kir dema wisa û ji bûna çawa wisa min navê wê rakir. Wisa demeke dirêj wisa gel me ma Şehîd Yildiz. Demeke dirêj gel me ma wisa min lê mêze dikir rastî jî ez pir wisa sekna wê bandor dibûm. Wisa rastî jî pir hurmet lê bû, rêzdayîna wê ji hevala re ez pir bandor dibûm.